Rêzdar Ehmed dema xweş be ez dixwazim zêdetir li ser vê yekê nas bikim. Çima nê heta nînha astengî li pêşiya we derdikeve, çima heta niha bersivek nîne? Dem baş serçava lûsele. Tamam nihaka em siyarê min ya agirkujiyê gişî taban şimal şerq Sûriya em giştî li sahê ne li tebqa ne. Belê. Em giş sekinî mane em benda biryarkî ne ji rêberiya xweser nû temam bin em derbas bin em derbas bin. Em jî niha heta niha em nizanin bê çi mersele ye. Em jî li benda biryarekî ne. Baş e, niha çiqas wesayît hatine amadekirin û ekîba we hejmara xwe çiqas heye? Aliyatê min ê itfaê teqrîben dor 20 aliyê ye. Û endamê me jî dor ser teqrîben 70 endamî zêdetir jî. Û di sehaf me re ne, sehafê min ew taqimê xwe ne. Belê. Û siyarê me siyanê jî siyarak me re ye û lo derek me re ye. Evana giş hazirî ne û hazir in û giştî jî ana eva ez li sahê me. Belê. Giştî jî li ber siyarê xwe sekinîne di hala istidadê de ne û cahiz in ey tişt çêbibe ey tare çêbibe bê temam e ew hazir in. Yanî li gorî kesên ku têkiliyê li gel hikûmeta veguhêz dikin çi ji we re dibêjin? Sedema yanî nederbasbûnê û astengiyê heta nîvê kêliyê çi ye? Ji we re tê gotin ku sedem çi ye? Nihaka heta nihaka ti biryar ji me re nehatine. Rastî em jî li benda biryarekî ne. Nû bê temam e temam hazir e. Yanî hîn ji bo we tiştek nehatiye zelalkirin. Yani tiştek nehatiye gotin. Tiştek ji bo we hîn nehatiye zelalkirin. Hîn tişt zelal nebûyî, hîn tişt be nehatiye. Baş e, hûn çi dibêjin ji bo ku hûn bi lez derbas bibin û hûn herin wan vî agirê û li him Laziqiyê û Hemayê û ber bi Humsê û ave jî diçe hûn bişewitînin banga we ji bo hikûmeta veguhêz çi ye da ku hûn bi lez derbas bibin û vê xebata xwe û erka xwe ya mirovî pêk bînin? Taban em giştî ke endamê agirkujiyê giştî haziriya wan giş cahizin û hazir in û her aliyatê wan jî giş taximê wan giş cahizin û hazir in û amade ne çi buqa yanî çi buqa di Sûrî çêbibe amade ne jê re. Yanî ne şert meselen nuqtak sahil bi meselen ya Hema biya mentiqê biyanî bi ku mentiqa meselen lazim bibe ev agirkujî hazir e şimal şexs bûye. Belê gelek gelek spas Rêzdar Ehmed Mehdî Elî Rêveberiya Tîmên Agirkujiyê yê bajarê Hesekê ku li Tebqa li gel me amade bû saet xweş ji bo tevlîbûna we. Ser çavê me saeta we xweş û gelek spas. Gelek gelek spas ji bo we jî xebat xweş.